وەکو ئیرۆ ئەف حەفت ساڵ تیپەر دەبن لەسەر شەهیدکردنا نەمر بابێ عەلا. نصرەدین بابێ عەلا ئەندامێ سەرکردایەتیە پارتیە ما، ئەندامێ پیلۆتبیرۆوە پارتی دیموکراتی کوردستانی سووریا، ئەوێ کو di bîst û doyê mehêda hate tîrorkirin li ser destê tîror û tîrorîstan bi şêwazekî çaxteng ku ew armanc kirin. Mebesta we ne tenê armancekirina kesayetiya şehîd Nisreddîn Birhik bû. Armanc ew bû ku partî bikin hedef da ku bîr û behweriyê xwe bikevî, da ku dûrî cemawerê xwe bikevî, da ku dûrê rêbazê bikevî. Lê heyhate Partî Demokratîk Kurdistanî dema hate damezrandin, bi bîr û baweriya hate damezrandin. Lewra jî kadir û endamê partî ji kehniya rêbaza pîroz, kehniya bavê ruhiyê Netewa Milletê Kurd Barzanî Mustafa firçik bûne. Lewra jî dema ku em kar û xebat û bizavê dikin, em di ber bîr û behwerî û armancê xwe de dikin. Armanca me, armanca sereke projeyê netewî ye, yekîtiya gelê Kurd e. Lewra jî şehîdkirina Nisreddîn Babê Ela hedefê we bû ku pê partî biêşênin. Rasta Babê Ela kesayetiyekê xwe yê taybet hebû, di qada kar û xebat û bizavê de ne tenê duwarê rêkxistinî û partî de rolekî xwe yê gelek mezin û giring jî hebû di ew ê civatî de. Çi pirsgirêkê civatê hebane, ê civakê hebane, ew ne xwetêşan heta ew pirsgirêk hel dikirin. Ne tenê kesekî civatperwer bû, heta tevgera siyasiya Kurdî de jî mirovekî mirovnas bû, mirovekî qehreman bû, mirovekî Kurdperwer bû. Daîmen destpêşxerîndek hebû, mubadерendek hebû da ku yekrêziyek nav mala Kurd de çêbikê. Lewra jî dema şûreşê 2011 de dest pê kir, kesê yekemîn endam û kadirê partî hatine binçavkirin û ew mamoste Behzad Dorçin bûne dehiye evî tiştî. Lê me söz û beryar daye û em ji qenaat û behweriyê xwe ti carî nekevin û em li per wê rêbazê bin. Em li pey vexwardina wê kehniyê bin ew kehniya ku ve herdû mêrxasa jêvexwarî, heta ku em bikine armanca xwe. Amadeyin berêz. Îro em tev dizanin ku em ber û qûnaxekî gelek giring û hestyarin. Pêtiviya heger ku em tola va şehîda hilênin, şehîdê ku ji dest neçûyî û şehîdê zindiyê ku îro zindanê PYD û nîzama Sûrî de